Dê û Dêmarî, Egîtê Xwedo, Beşa Şeşa. Salên dirêj derbas dibin. Rewşa gundê Mêrgesorê hatiye guhastinê. Hikûmetê daîrên cûr bi cûr, mal û xaniyên nû çêkiriye. Hemû tişt bi tevayî hatiye guhastinê. Ciwanên gund pir bûne, dixwînin, bi jiyaneke nû ve dijîn û dixebitin. Di ew êtîmxana gundê wextek de kêm kes mane. Zarê bê dê û bav mezin bûne. Ber fira ketine. Bûne pêşekzanê cûr bi cûr. Di gund û bajara de dixebitin. Lê Mêrgesorê jî bîr nakin. Salê carekê tên wergê bîranîna zarokiya xwe, li bal heval û hogira, dersdar û tebiyetdarên xwe. Ji wan hineka hela hê dixebitin. Ji wan yek jî karê ye. Karê jî ne mîna karêya berê ye. Çavên wê ye bedew û biaqil dîsa mîna yê berê ne. Lê bejn û bala wê ye xweşik ji bedewiya xwe ciwantiyê ketiye. Ew her tijî û giran bûye. Ji riyê wê ew rojên bi zehmet, derd û kul têne xuyanê. Merivê nenas jî dikarin wê yekê texmîn bikin. Porên wê ye kuruşke bedew weşiyaye û qey bê jî qiraviya payîza dereng xavîtê da. Ew porên ku spî bûne, bedewîke taybetî didine demê wê. Salên jiyana ciwantiya wê jinê mîna ava biharê ya her û gur hatin bihurîn û tiştek li pey xwe nehiştin. Lê niha raste rê bûne û bi hemdê xwe nerm dikişin. Yek cara wextê bi kendal û kevira hasê dibin, dîsa dikine xwe şîn û wişîn pêş de diçin. Jiyan rast e, derd û kula dide meriyan. Lê wan bêguman nake. Gumana dilê meriya ji wê yekê serî hildide û meriv ber derd û kulan bi sebir dike. Guman xwişka xem û xeyalê meriya ye. Di pey mirina Ûsif perîşana diya karê, Saşa hildide tê ba karê û almastê. Ew demekê şûnda nexweşîke giran dikeve. Nexweşxane û doxdir nikarin wê ji kula xedar xilas bikin. Karê ew derpa jiyanê jî mîna yê dinê qebûl kir. Saşa êdî mezin bû. Li ber dilê karê bûbû stûn. Gumana mezin. Ew bi aqil û kemal bû. Dibistanê de xandevanê herî hezkirî bû. Him li gundê malbavanê karê Çîmanê de, him jî li vir Mêrgesorê de gund gundîtî bi serê wî son dixwarin. Ew mîna mezina difikirî û xeber dida. Qey bêjî ji salê jiyana xwe zûtir gihîştiye. Her di gunda de jî zanibûn ew kî ye. Pesnê karê, rema dilê wê, kirina wê ye qenc didan. Lê timê şik di dilê karê de hebû. Ew difikirî. Lê wekî Saşa pê hesiya ew kî ye? Wê çi bersiva wî bide? Ew ê çawa wê yekê qebûl bike? Û heger bixwaze here, wê çawa pey wî re bijî? Ne axir vê dinê de terq û ferqa wê ya tenê ew maye. Saşa sinifa deha bi başî xilas kir. Roja ku wî şehadetnama xwe anî malê, dê û Almasa pîr ew hemêz kirin, bi dilê şe ew pîroz kirin. Karê demekî bejn û bala Saşayê bilind, porê wî ye bi rengê genimê sor, tûncîka wî ye ser eniyê de hatî nêhirî. Pê re kêfxweş bû. Dilê wî lêlê bû ji qefesê derê, bifire. Rabû bi ber wî de çû ew hemêz kir, sûretê wî ramûsa, serê xwe da ser sîngê wî. Ew bi xwe ve guhaşt û ji kela dil giriya. Kur ew yek texmîn kir, serê dê bilind kir, li çavê wê nihêrî û metelmayê jê pirsî, Dayê, çima digirî? Dewsa ku şa bî. Gelo tişt bûye, bêje. Na ezîzê min, wê çi bibe? Ez ji şabûnê digirîm. Şikir vê gavê re, tu êdî gihîştî. Almastê karê xwe dikir. Xwarina xwe ji cure cure çêdikir. Kade dipeet. Lê karê jî ji qutiya kincên xwe tiştekî pêçiyayî piçûk derxist û vekir. Gistîla ku seyrana diya Cemal dabû bona nîşaniyê wan. Hilda demekê kurt vî alî wî alî lê nihêrî, Hila were cem min Îskenderê min. Ez ê ji te re tiştekî bêjim. Wê gazê Saşa kir. Saşa bilez hat badê. Li kêlekê rûnişt, dîsa metelmayê lê nihêrî. Helayê di gundê Çîmenê de wextê Saşa di sinefa pênca de dixwend, rojekî ji dibistanê tê malê û Şaşa ji pîreka xwe Perîşanê re dibêje, Pîrkê, tu zanî navê min çi ye? Perîşan vedigere wî hemêz dike, rûyê wî maç dike û dibêje, Tu niha birçî yî kurê min. Were rûnê, binêre pîrika te çi te re çêkiriye. Toyê miya û hingiv dide ber, çi ye çima te navê xwe bîr kiriye ku tu ji min pirs dikî? Na pîrkê, mamosta min Anna Ivanovayê îro ji min re got wekî navê min rastî Aleksander e. Ji bo ku biçûk im ji min re dibêjin Saşa. Erê pîrkê eva rast e? Perîşan ku guhastina navên Ûrisî nizanbû, ji wê yekê şik diçe dilê wê, bersiva rast nade Saşa. Dêle ku heta karê tê, jê pirs bike ku ev çi bûyar e. Karê ku tê ew yekê dibîze, pê re şirove dike û wekî rast e, navê Ûrisî yek cara têne guhastinê. Wekî Saşa bi rastî Alêksandr e. Lê Alêksandr êzdikî Îskender e. Ew nava perîşanê gelekî xweş tê û ji wê şûnda ew him jî heval hûgirên wî Îskender bi Îsko gazî dikin. Dayê çi bûye? Îsko, rona çavê min. Îro rojeka bi nav û nîşan e jiyana te de. Eva jî pêşkêşek aliyê min ji te re. Karê dibêjê û gistîlê dike tiliya Saşa. Eva nîşaniya bavê te bû ku miras pê neket. Ez dixwazim bi vê gistîlê qîza ku te lê hez bikî nîşan bikî. Hela binêre kê te xweş tê. Qîzên rind di gund de hene. Te qe kesek daye ber çavê xwe? Dê bi ken gotê. Na dayê. Saşa soromoro bû dê hemêz kir. Wextê hez bikim ez ji te venaşêrim. Ji bo pêşkêşa te jî gelekî spas dayê. Îsko îsko hema wê demê Almast dîkekî sorî mezin di hemêzê de ji der dihat. Cama qurbana xwe bike vî dîkî serjê bike. Heyfa vî dîkî inkê gişkan bêtir ez ji wî hez dikim. Çima şerjê bikin? Ew qurbana te be Almaz dibê ezîzê dilê min. Hertim wextê karê rûdinişt bi Saşa re xeber dida. Guh dida wî û xeberdana wî ya biaqil û kemal ew şikên ku dilê wê de hêlîn danîbûn. Serê xwe bilind dikin û dilê wê dêşand. Nizanbû çima. Wê hê zanibû ku rojê bê Saşayê ji ba wê here û îdî wê wî nebîne. Nênerê wextê ku kirineka wî de û di gotineka wî de ew tişt texmîn nedikir. Saşa ku digot dayê, hezar dayê ji dêv dibarîn. Bo ku pêşiya wê bûyarê bigire, karê her kûr û dûr difikirî. Wê dixwast ku Saşa zû bizewcîne. Lema jî gudar bû. Li çûyîn hatina Saşa mêze dikir. Ka di wî de guhastinê divîne an na. Ne axir xortên van sala zû dil dikevin. Zanibû jî him di sinifa Saşa de him jî di gund de qîzên rind hene. Di nava qîzên dibistanê de Sîsa Efo ji gişkan bedewtir bû. Karê ew hebandibû û wê bi dil eşq ew bo Saşa bixwesta, heger ku wî dil bikira. Karê bi fikrên xwe hê dûr diçû. Difikirî ku Saşa hilde, here bajar an jî gundekî dûr, bijî û bixebite. Lê paşê dîsa xwe bi xwe jî difikirî, paş de vedikişiya. Bi wê yekê birîn qenc nabe. Çawa dibêjin ku tu çi ditirsî ew jî ji te tê û diwale. Karê zanibû zû dereng ew mektûbê bê. Vî cureyî rojeka havîneka xweş, êdî ro diçû ava, hênkayî bi meriya xweş dihat, karê û jinên cînar di ber dêrî vir de wê de xeber didan. Saşa madekirî hat, kereker çû hundir. Karê texmîn kir ku tiştek jê bûye û ew ne Saşayê berê ye. Karê pêrepêra li pey kur neçû. Lezekî bi jinê cînar re xeber da, paşê çû hundirê odê. Saşa deverû li ser kerevata vala pal dabû. Dê çend cara pirsî ku çima isan e, nexweş nîne? Saşa bersiva wê neda. Nan, xwarin anî da ber Saşa, got ku ew ê paşê bixwe û dîsa berê xwe ji dê gihast. Wexteka dereng êvarî rû ken bû. Dê jê pirsî, çi dixwaze bixwe? Wî got ku mastê pê jê re bînin. Almastê zû zû mast û nan anî, karê jî ji şikefa biçûk hingiv derxist, wî xaş xaş xar kuta kir û vegeriya ji dê re got, Dayê, bibaxşîne, vê nîvroyê kêfa min tune bû, lema min bersiva te neda. Wextê dê jê pirsî, lê çima kêfa wî tune bû, ew xêlekî ker fikirî, paşê vegeriya û gotê, Dayê ez tiştek ji te pirs kim, tê ji min re rast bêjî? Dilê karê nişkeva pirpitî. Xwedana sar kete eniyê, xwe girt, çavên kur nihêrî. Îsko, çima heta niha qet bûye ku ez te bixapînim? Te çi bîstiye, zû bêje! Dayê min zû dava dixwast ji te pirs kira, lê min cesaret nedikir. Eva çend car e dibistanê de, devê zaran, carina jî dûr va ji mezina dibêm wekî ez ne kurê te yê helal im. Wekî ez Ûris im. Tîtalê kurê Efo ji min re Ûris Êtîmo got, Dayê ez zanim vira tiştek heye, wekî hûngişk ji min vedişîrin. Ez êdî zar nînim, min sinefa deha kuta kiriye, ji min re rast bêje, ev çi îş e? Saşa serî û di ber de xeber dida. Lê karê dest ling lê sar bibûn. Dev lêv lê zuha bibûn. Bi zehmet ji kur re got. Îsko, zû bike şelbikek av ji min re bîne. Saşa serê xwe bilind kir, nêrî ku dê reng lê çûye, bilez avanî. Dayê çi bû? Çima isa rengê te çû? Min xwe tiştekî xirab negot. Bibaxşîne dayê. Ez neheq bûm min ew gilî ji te re got. Kê çi dixwaze bira bêje. Îsko birê min dê ew hemêz kir. Zû dereng te yê ev yek ji min pirs bikira. Hêrinde zû ne dereng. Bi zarîn wê xavîte pêsîra kur. Ez te nadime tu kesî. Tu kurê min î. Got û xwe negirt, giriya. Diya min e ezîz. Saşa jî destê xwe stûyê dê re bir. Çima kê dikare min ji te bistîne? Tu diya min e helal î. Hîvî dikim negirî. Hûn giçk ji min vedişêrin. Çima? Karê serê xwe bilind kir, li çavê kur nihêrî. Ez ê ji te re bêjim îskoyê min. Ya rind ew e ez niha bêjim ne ku paşê. Peyvê xeberdanê karê hê zanibû ku Saşayê bê guhastinê wê biçilmise, di nava heval û hogira de ser berjêr be. Neveşartî ew hemû tişt jê re rast rast gotibû û dereqa wan zehmet û derdê jiyana xwe ya giran de jî xeber dabû. Ew ê timê gudarî hatin çûyîna wî dikir, xeberdan, her kirineka wî mêze dikir û bi xofa dil difikirî. Serhatiya jiyana wî rast bi rast jê re got. Wê negîne wê yekê ku ew bixwaze here ba diya xwe yê helal. Lê karê tu tiştekê issa texmîn nedikir. Hela li ser de Saşa her gelekî bi wê ve û bi almastê ve hatibû girêdanê. Bi can û qurban bi wan re xeber dida. Her cara ku dihate hundir xwe davîte pêsîra karê. Henek dikir, distira, direqisî. Roja standina dîplomayê, karê û almastê xwarinên cure cure çêkiribûn. Şera, fêkî, kade û tiştên din danîbûn. Ber êvarê wextê îdî hînkayî ketibû erdê, Saşa û çend hevalên ji dibistana wî, Razmîk, Têmûr, Sûrîk, Hrant, Hasmîk, Nazê, Têlî, bi ken û eşq hatin hundir. Kulîlkên ku bi destê xwe ji çolê çinîbûn, danîn ber pencerê û li dora texte rûniştin. Karê û almastê hanga xwarin germ kirin wekî daynin ber civanan. Lê pirqepirqa wan bû dikenyan, taybetî kenê hesê keçikan ew der hildabû. Meta karê Têmûrê Cindî ku xorteke henekiz bû û timê dikete kirê hevala dibêje, Ji bo razmê kevçîk danayne. Ew timê kevçîxa xwe bi xwe digerîne. Dîsa bû pirqîniya gişkan. Razmîk jî kuhê viyênî bû, Têmûrê wî bide şermê xwe hinda nekir û gotê, Meta karê, ji Têmûr re kevçî neyne, ew xwarinê bi tiliyan dixwe. Heger berdevk heye, berdevkekî jê re bîne, ji bo ber pêsîrê xwe neke qirêj. Vê carê ciwan her bêtir kenyan. Aferim Razmîk tu bin giliya de namînî. Têliyê jê re got û ji gotina xwe soromoro bû. Îsko, ka te digot hevalê te yê gişkî bên? Dê jê pirsî. Dayê, me îro qirar da, sibê hemû sinif herin ser kaniya di pişta çiyayê me, lema jî nehatin. Em lehzekî pêş de di mala Têmûr de berev bibûn. Me wira jî qirar da. We rast kiriye, di paşila teybiyetê de diha rind e. Taybetî li ser kaniya spî. Gelî zaran, Sûrî bi nişkê ve got. Nesîsê jî gotî bihata vira, çima nehat? Ji Îsko şerm dike. Têmûr vê carê kete kirê Saşa. Saşa soromoro bû, li çavê diya xwe nêrî. Karê li kur nihêrî, kenê şîrîn li rû bû, got. Çima, çi tiştê şermê di nav de heye? Na jiyana we ya herî xweş e. Hûn gerka ji hev şerm nekin. Na meta karê, Sîsê tenê ji Îsko şerm dike. Têmûr dîsa kete mabeynê. Sîsê qet ji kesekî jî şerm nake, çima derewa dikî Têmûr? Hasmîk di ber giliyê wî de hat. Diya wê gazî kirê, çû. Yek jî tu şerm nakî. Dixwazî bêjî tu ji kê şerm dikî? Hê baş e wî nedine xeberdanê. Hasmîk bi hêrs got. Lê yekî sane çima dikî nakî Lûsînê ji te şerm nake? Gişk kenyan. Bextê min e û ez dewsa lotiya danîme, kesek ji min şerm nake. Gişk dîsa bi eşq û şa kenyan. Lê karê van xeberdan û laqirdiyên qîz û xort ber miraz da tiştekî dizî texmîn dikir. Çend cara di ber goyê karê ketibû. Wekî Sîsê û Saşa çav berdane hev û ew bi wê yekê şa dibû. Lê dilê wê dêşiya wextê giliyê diya Sîsê dihate bîrê ku ji jinê cînar re gotibû Sîsê di mal de jî bimîne, ez wê nadime îsko. Li ser vê xeberdanê eşq û şabûna civanan, karkerê êtîmxaneyê hate hundir û gazî karê kir. Ew ê li sivderê mektûbek da wê, bû pistepista wana, paşê karê ew vekir, mektûba ku hatibû, kire paşila xwe, dîsa hate hundir. Saşa texmîn kir wekî kêfa dê ket, kenê li ser rû hinda bû. Ewê xîret kir ku civana mijûl bike, bin wa re bikene, şa bibe. Paşê wextê Saşa heval û hogiran re çû, karê azayî da kela dilê xwe, ku kom bibû, hatibû li gewrî hasê bibû. Diya Saşa Yevdokeyî li ser navê dîrektorê êtîmxanê mektûb şandibû. Ew jî dinêre wekî di mektûbê de ji bo karê ye, dide keçikekê ku bigihîne karê. Karê mektûb danîbû ser çokê xwe, hê ser tijî çavan ceseret nedikir ku veke. Ew ê tirê mektûbê di destê wê de biteqe. Almastê wekî mîna civana zû zû ew der hev dida li karê vegeriya. Dereka te dêşe? Wê keçikê ji te re çi got? Pey wê re te ha reng avît. Lê karê bersiva wê neda. Mektûb vekiribû û qeybê jî ji vê dinê biriyabû. Almasê ku dît ew mektûbê dixwîne, fehm kir wekî karê ji kulê dinale. Deng nekir. Xebata xwe kir û di ber xwe de got, Xwedê derdê dinê daye vê feqîrê. Hebe tune be û wê jinka ûris dîsa jê re nivîsiye. Xwişka min e ezîz, Yevdokiyayê nivîsîbû. Ez bi xofa dil vê mektûbê dinivîsim. Nizanim tê wê bistînî an jî na. Ber ku min bersiva mektûbên xwe yê çend sala min ji te re şandibû, nestandiye. Hatime serê wê fikrê, rast e bawer nakim, yan ji tu wê derê cîgahastî bûyî an jî bersiva min taybetî naxwazî binivîsî. Ez fehm dikim ji bo çi. Carna ez xwe xwe bi xwe difikirim. Gelo dibe Saşayê min tune? Wan salên bi zehmet çi bê jî dibe. An jî difikirim Saşa di êtîmxanê de mezin bûye, kê zane ku de birine û em nikarin hev bivînin. Hesîna dilê min dayika reben dibêje wekî Saşayê min li rûbarê dinyayê ye lê destê min nagihîjê. Heger mektûba min bikeve destê te, tu yê ese texmîn bikî ku min çima ev li ser navê dîrektê êtîmxanê şandiye. Rast e salên dirêj derbas bûne lê ez difikirim ji karkarên êtîmxanê yên kem wê merî hebin ku zanibûne Saşayê min ku da birine ew heye ya na. Wextê dereqa van pirsa de difikirim hindik dimîne sewdeserî bibim. Ez zanim tu niha min gunekar dikî û dibêjî ew çi dê ye ku ew qas sal derbas bûye carekî nehatiye bi qedera kurê xwe ve mijûl nebûye. Ez digihîjime halê dînbûnê wextê difikirim wê çawa min qebûl bike, wê ewqas qewat di xwe de bibîne min rast fehm bike. Ew fikran dilê min dişewitînin, gav û saet ji serê min dernayê. Xwişka min e delal, karê, heger vê mektûba min bistînî, hêvîdar im çend rêza ji min re binivîse. Ez niha li Moskvayê dijîm, min adrêsa xwe di axiriyê de nivîsiye. Gelekî hatime guhastinê. Lê bêtir rind di derheqa xwe de ji te re hûrgilî binivîsim. Ez ku ji mala te çûm û kerikî dilê xwe li ba te hîşt, min çi zehmet û feqîrî kişand biraneyê serê gurê çiyan. Bi heftan parînan bi destê min nediket. Wan rojên giran jin li serê van riyan ketibûn. Ya kurd wextê isa hebûn Wekî min dixwest xwe bi xwe tiştekî bînim serê xwe, ji vê perîşaniyê xilas bibim. Ez ber bi Ukraynayê diçûm. Mektûba Nîkolayê mêrê min ya paşin ji vir hatibû. Min ewsa jî nedît. Rojê gelekî giran bûn. Çi serê te bêşînim? Min re lev hat bikeve nava parezkerekî ku diçû ber eniya şêr. Min feqîra Xwedê. De şer e. Dikevine qeleça agir dikin kê kê kuşt. Lê na karê wê perîşaniyê û zehmetiyê nikarî bi zar bêjî. An jî binivîsî. Gotî tu bi çavê xwe bibînî. Di nava wan mêşa û cimcima de me birîndar cîgehastê dikir. Birînên wan giran girê dida. Bi heftiyan çav nedida hev û niha gava ew roj dikevine bîra min, agir canê min dikeve. Ecêbmayî dimînim. Çawa ez sax mame? Ez hatime ser wê fikrê wekî çap û hedûd ku sebra meriya tune, ew ber zehmetên hê mezin dikare sebir bike. Bi kurtî ji bo ku dirêj nenivîsim, bêjim wekî parezker ku tê de bûm, dawiya sala 1944 a êdî li ser erdê Germanya faşîstiyê şer dikir. Rast e, dîsa şerên mezin dibûn, lê em isa riddar bibûn wekî ji gulan jî neditirsiyan, pêş de diçûn. Hema wira parezkerê me û parezkerê ku Nîkolayê min tê de şer kiriye, Rastî hev hatin. Serequmandarê wî, heval û hogirên wî dora min girtin. di ber dilê min de hatin. Nîkolay di şerekî giran bo azakirina Ukraynayê de hatibû kuştinê. Gumana min sa zêde bû karê can. Wekî ez ê wî sax bibînim. Pey kutabûna şer em ê bi tevayî bên, Saşayê xwe hildin, bînin û bi jiyana nû ve bijîn. Lê Xwedê ew bext nedabû min. Kê zane wê çi bata serê min heger rastî Gînacî nehatama. Min gunekar neke, karê. Min pirs qerar dabû di pey Nîkolay navê mêra heram bikim. Lê kes çawa dibêjin ji qedera xwe nareve. Gînacî xortekî bi hîvî, baqil û kemal derket. Devedevî salekî me tevev şer dikir. Ew giran birîndar bibû. Ew anîne piştê lê ez mam. Paşê êdî pey kutabûna şer me hevdu dît û em gihîştine hev. Ez ê bêjim, karê. Dibe ku tu min bawer nakî û min gunekar dikî. Demekê isa hat. Wextê min tirê dinyayê de ez ya herî bextewar im. Wadekî qey bêjî min rojên bihurî yên bi zehmet, Nîkolay û Saşayê xwe jî bîr kiribû. Ez û Gîna jî bi jiyaneka şa û bextewar me jiyan dikir. Birînên dilê min dikewiyan. Dewsa xemên min tijî dibûn. Bi taybetî di pey bûyîna zara me ya qîzîn ku me navê wê daniye Karê, em wê bi navê Kara an jî Klara gazî dikin. Gînacî merivekî gelekî dilbêj û dilnerm e. Di derheqa te û Saşayê xwe de min her tişt jê re gotibû. Ew bi xwe jî dixwaze we bibîne. Karê, xwişka min, ez gelekî dixwazim bizanbim. Gelo Cemalê te vegeriya ya na? Min di mektûbên xwe yên pêşin de jî hêvî kiribû ku di hereqa Cemal de ji min re binivîsî. Lê heyf, min tu bersiv nestand. Ji arşîvên eskeriyê ez pê hesiyam wekî Nîkolayê min li kî derê şer kiriye û hatiye kuştinê. Ew bajarekî Ukraynayê biçûk e, Lûskê. Ez û Gîna jî çûne wira karê. Min ji çavê xwe bawer nekir û wextê li ser gora birakê nav navnîşana şehîda da navê Nîkolayê xwe û navê Cemal xwend. Asoyan Cemal Îsoyevîç. Ez bi metelmayê sar bibûm û sekinî bûm. Gîna jî di ber dilê min de hat. Ez didame bawerkirinê ku wekî qey ev Cemalekî din e. Çima di jiyanê de tiştên isa kêm dibin? Du sal berê bû. Ez, Gînacî û kara min em çûbûne Ukraynayê. Gînacî bi xwe ji Ukraynayê ye. Vê salê deh saliya serketiyê pîroz dikin. Min cesaret nedikir ku di derheqa wê yekê de tiştek ji te re binivîsim. Min nedixwest karê ku derdekî nû ser derdê te de zêde kim. Ez gazê Xwedê dikim karê. Ew Cemalê ku me navê wî di navnîşanê de xwend ne Cemalê te be. Dibe ku niha Cemalê te li kêleka te rûniştibe. Hûn bi tevayî mektûba min dixwînin. Xwedê bike isa be. Lê heger Xwedê neke ew rastî Cemalê te be, weksan e bi qudreta Xwedê qedera me bi hev re girêdayî ye. Karê can, carna bi xwe difikirim gelo Saşayê min zane wekî ku diya wî helal heye an jî dibe we jê re qet tişt negotiye. Bibaxşîne, karê, destê min nagire ku binivîsim. Hesînê dilê min hev înkar dikin, rehetiyê nadine min. Carna ez difikirim dest nedime birînên dilê te. Ez te fehm dikim, heger te Saşayê min mezin kiribe niha hûn hev re hatine girêdanê. Wekî mîna mirinê zehmet e ji hev biqetin. Lê karê can, min rast fehm bike. Ez jî dê me. Ez nikarim Saşayê xwe jî bîr bikim. Ew timê li ber çavê min e. Rast e ez dikim nakim nikarim texmîn bikim ku çawa mezin bûye. Çi bejn û bal pêva ye. Gelo mîna bavê xwe bilind e? Çavsût e? Gelo di wî gundê Êzdiyayê dûr de çawa berbirî wî dibin? Bi kurtê xwişka min ezîz, 1001 fikir têne serê min. Çiqas ku diçe bêsebir dibim. Dixwazim wî bibînim. Bîr nekim bêjim karê. Hingê ku ez te re bûme nas, bi pirs pirsyara ji kitêb û rojnama gelek tişt derheqa miletê we de pêhesiya me. Hûn miletekî rojhilatî herî kem in. Min di kitêbên cure cure de rabûn û rûniştandina xelqê êzidî xwend û ez gelekî kêfxweş im. Wekî jinên wî miletî di nav temamiya rojhilatê de yê herî aza û mîranî ne û Saşayê min berdestê jineka isa mezin û terbiye dibe. Bi kurtî xwişka min e ezîz, dereqa derd û kulê xwe, xem û xeyalê xwe de ku binivîsim, defter û qelem têrê nakin. Ya rind ew e ku bi xwe bêm, bi çavê xwe bibînim. Rûnên û dirêj xeber bidin. Gelo ez ê we bibînim? Nizanim çima baweriya min kêm e. Lê bi vê nevê ez ê bêm. Ez ê bêm wekî wan cî warga bibînim. Li ku Saşayê min mezin bûye û geriyaye. Dema xatirê we, ezîzên dilê min. Bi silavên dêtiyê û xwişkîtiyê Yîvdokya.